Yek ji bajarên Erdejêlê bandor kiriye Amede. Li navendê heşt li navçeyên wê 12 bi giştî 20 avahî di Erdhejê de hilweşiyan. Her wiha digerek avahiyan de jî xisar pêk hatin. Piştî 122 saetan jî ji bin kavilên avahiya Sözel jineke bi navê Maşallah Çiçeka 55 salî hate xilaskirin. Ji doh ve ji bin van avahiyan gelek cenaze hatine derxistin. Li gorî agahiyên dawî heta niha ji bin kavilên avahiyên Ruxiyayî cenazeyê zêdetirî 281 kesî hatiye derxistin. Dîse zêdetirî 1000 kes birîndarin û rewşa 42 ajwa girane. Di vê navberê de hêrseke zêde ya gel li dijî desilata faşîst a AKP MHP heye. Wezîrê Edaletê yê Tirk Bekir Bozdağ li Amedê xwest biçe cihê kavilan. Amediyan nerazî bû nîşanda û gotin çi karê we li vir heye? Me dewlet li vir dît. Dewleta we li vir dibin kavilan dema. Li ser vê yekê Bekir Bozdağ neçar ma ku heremê biterkîne. Beriya niha jî parlamentera AKP Oya Eronaçî li semta ofîsê ya Yenîşehîrê hatibû protesto kirin û wê jî wek Bekir Bozdağ neçar ma bû ku heremê biterkîne. Bajareki dine ku Erdhejêlê bandor kiriye rihaye. Cenazeyên zêdetirî 305 kesan ji bin kavilên avahiyên Ruxiyayî hatine derxistin. Besedan kesî jî birîndarin. Ekîbên AKP MHP Evdirojin xebatên lêgerîn û rizgarkirinê rawestandine. Gel bi imkanên xwe hewl dide birînên xwe pêçe.